Şaredariya Gel a Kobanê di bin dirûşma Dest bi dest ber bi bajarekî paqij hemleya paqijiyê dest pê kir. Rêveberên jin û mêr, endamên şaredariyê, sazî û bûroyên girêdayî Rêveberiya Xweser û endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn beşdarî hemleyê bûn. Hemle ji Şaredariya Gel a Sirînê dest pê kir û li kolanên sereke yên bajêr belav bûn. Armanc ji hemleyê hişyarkirina civakê li ser paqijiya bajêr e. Xwe me îro hemle dest hemla paqijî dest pê kir di bazarê Sirînê de. Em bêjin çi sazî me sivîl hebûn çi eskerî hebûn di bajar giştî de dest pê kir ji bo bibe çandek ji milet re. Em bêjin her kes ku em bêjin zibala xwe ew gemara xwe li pêş mehelata çenekin li şaran çenekin bibin çi çûk çi mezin em bêjin fêr bibin ku çekne hawî hene cê zibalê hene.